جدەستپێکا هاتنا ئەنجومەنên خوجهەیên Efrînê ser karobarên xwe û berdewam di pêşkêşkirina alîkariyan ji bo xelkê Efrînê li navend û heft navçeyan Raco, Şera, Şiyê, Bilbilê, Mabata, Cindirêsê berdewam in. Tevî tunebûna derfetên guncaw ji bo bi serbestî bi karê xwe rabin, lê di hewlên xwe de û bi hamahengî bi rêxistinên mirovî re kar ji bo dubaravegerî jiyana sûriştî ji bo çiyayê kurmêj dikin. Li gor şûpandina arkê ji bo karên wan encûmenan, di meha borî de an ku meha Cotmehê sala 2018 bi gelek kar û gav rabûne. Di rêkefta 4, 5 û 6 meha Cotmehê bi hamahengî bi rêxistina IHH nivîzgeha hawarçûnê ya Encûmena Efrînê madeya nan ser welatiyên taxên bajêr belav kir. Di 8 mehê Encûmena Cindirêsê bi karê qîrkirin û dubara çêkirina rêyên navenda Cindirêsê rabû. Di 9 mehê Encûmena Raco jenerator ji bo navenda ava vexwarinê ya Raco danî. Di 13 mehê nivîzgeha hawarçûnê madeyên xwarinê li gundê Keferdelê yê jor û jor belav kirin. 16 û 17 û 18 mehê nivîzgeha hawarçûnê bi hamahengî bi rêxistina afad re selên xwarinê li navenda bajarê Efrînê belav kirin. 17 mehê encûmenê li bendava meydankê ya navçeya Şera kar ji bo dubara çêkirina navenda dabaşkirin û belavkirina ava vexwarinê rabû, da ku bi fermî av were dabaşkirin. 18 mehê bi hamahengî bi heyva Sûriya Tirkiye re nivîzgeha hawarçûnê kursî li ser xwediyên pîdîviyên taybet li taxên Efrînê belav kir. 19 mehê Encûmena Xwecehî kar ji bo dubara çêkirina hêlên avê yên taxên bajêr rabû. 24 mehê Encûmena Cindirêsê bi hejmarek çalakî di warê çandinî û xizmetguzarî û xwendinê û amadekirina dibistanan rabûn. 27 mehê Encûmena Şiyê rêyên ku ji ber lehiyê li navenda Şiyê hatibûn girtin careke din vekirin. Di heman 27 mehê de kon li şûna dibistanên Rûxandî li gundê Celemê hatin vedan, da ku xwendevanên gund vegerin dibistanên xwe. 28 mehê Encûmena Şera û bi alîkariya berevaniya sivîl karê dubara avakirina dibistana xerabê Şera bi dawî anî. Di heman 28 mehê de nivîzgeha cîbicîkar û komîta navendî ya Encûmena Bilbilê çawaniya birêveçûna karê guveşgehan û çinîna demsalê şûpand û gerek li ser wan re encam da. 31 mehê encûmenên Mabata û Şiyê xoleke hevbeş ji bo fêrkirina karê perestariyê vekir. Encûmenên Xweceheyên Efrînê herdem di pêşkêşkirina alîkariyan de berdewam in û hewl didin bi çi şêweyî be careke din jiyana sûriştî vegere ji bo Efrînê.